Walla rastî ez îman gelek spas bû te. Ez bijim dawata kê cantir e hemî can in bes rastî nimayişê can hêşta dest pê nekirîne. Çunkî êdî mehfîra sor hêdî hêdî 5:30 dest pê dike û piştî hingê programa mezin û nimayişkirina gropên yên dahwat û dîlana Dica çavê we li ser Kurdistan bi sorê em dê piştî hingê ji nizîk ve sekinê ka yê kê can tine bes rastî yê hemiya can. Gelek spas îman. Êdî Kurdistan bi çar weke hevbeş sponseriya Fîstîvala Sema Dihokê em gelwet berdewamîn mêvanên taybet em bibînîn dîlanên taybet grop cida cida carê bi xwe tên kirin dengê kilîliya têt û muzîk û dol û zirnayê çikê hazirî têne kirin çikê mehfîra sor hêdî hêdî dê bête danan mêvan bi grop ve bi muzîk ve bi dîlan û semayê dê êne jor ve. Hemî tiştekê balkêş e. Wekî em behsa zimanê Kurdî dikîn, êdî zaravên cuda hene. Ka çawa zaravên cuda hene, wisa cilkên cuda jî hene. Vê carê mêvaneke taybet ji Çiyayê Kurmê, ji beref Ewropa, beref Hewlêr û Dihokê, mamosta Xelîl Armanc Efrîn ku serperiştiyarê grûpê Armanc Efrîn e ku digel me de. Mamosta Xelîl tu gelek gelek bi xêr hatî. Sağ ol. Gelek gelek spas bû te. Ema ez cilûberga dest pê bikim. Ev çi curê cilûberga ye? Ev hemî reng e, ev taybetmendî û ciwanî ye. Em berî giştika vê îstîfalê em pêrûzî dikin, miletê me digînê hevde û wê grûpê me yî folklorî ê çar parça digînê hevde, em hevde nas dikin, em hevde dikin. Dîlaneka mezin e hema. Dîlaneka mezin e, paşê jî em yanî li çar parça jî dewlemend in yanî zengîn in, zengîn cem divê zengîn Efrîn. Yani tiştekî pir baş e, pir gewre ye. Em berî giya pêrûzî dikin. Kanala Bîçarê jî em pêrûzî dikin. Ê vera alîkariyê dikin û der dikin. Em pir spasa we dikin. Û ev qedir û qîmet da me û em xwastin em wera. Ez bawer kim ew ser cilê me. Ew dîlana hîn ev rû pêşkêş kin zor taybet e. Lê ez behsa cila kim. Ev çi cil in? Ev cilê me berê her kesî nikal xwe kira. Hev emrê vê 150 sal e. Maşallah. Eva navê wê ne ebe, na şebaba ebel xwe kirin. Eva meşleh e. Berê axê berê li xwe dikirin. Wanê dewlemend yani her yekî. Kurd û Ereb û Na Kurd, bes Kurd. Bes Kurd. Bes Kurd. Ê Ereba reş ne sade ye. Ê me eva bes Kurdan xwe dikirin. Û ev kumê me jî lalişê temsîl dike. Wek eva perestgehan. Lalişê temsîla lalişê dike. Meselen ev xencera me remza Kurda ye. Ev remza Kurda ye. Yani meselen mera dibînê Xwedê rehma xwe lê bike Nemir Mustafa Mele Barzanî tim xencera wî ye. Yani tiştekî tiştekî torasî ye, tiştekî qedîmî yani. Vê dîlana Kurdî hasa cilên Kurdî be yan jî em çêm cilên dijî mesela pênaseya dîlana xwe bikî. Dîlana Kurdî berê ebel xwe dikirin. Ebe na gencê me û keçika aval xwe kirine berê ew cilan xwe dikirin. Bes ê yani ê mezinê wê gundî, axê wê gundî meselen ya jî zengînê wê gundî hev cilinan xwe dikirin. Her kesî nikal xwe kira yani wê çaxê de. Grûpê Armanc Efrîn. Efrîn ye. Ev çend sal heye? Ev çend ev salê ê me 69 da grûpa Efrîn hebû. 1969. Ji 84 Armanc çêbû. Ez hatim Almanya 79. El Almanya bû Armanc. Armanc çêbû. Ne Armanc çêbû. Ez hatim vir. Niha meselen ê me grûpê me Efrînê hebû. Me çi kir? Min û kek Münîr, Münîr Goçer ew niha midûrê grûpê ye. Me me rabû me got yani du beşê me hebe ne baş e. Me kir ne heqê wî in dawê ne heqê me. Me kir Armanc Efrîn. Gele baş e. Ev pêkve girêdan. Erê erê wala. Hêviyayeke pêkve girêdan masif çê. Me girêdan û me karê xwe berdewam dikir yani. Beşdariya we çawa mişarekatê tu hem li Almanya, Ewropa li vê derê? Ez 5 sala li vir bûm, wextê gel vi derê bûm. İşê me baş bû, îstîfalan pir diçûn, tu zanê paşê jî Daeş hat, der hat yani. Ez mecbûr çûm. Ez mecbûr çûm. Bes na îstîfalik dibe ya jî ew dibe telefona me dikin. Ez direkt. Grupa we çend kes in? Grupa we ya Grupê me teqrîben em 24 in. Maşallah 24 kro keça ev em ê bibînin. Keçik û xort. Bes niha tu zanê li Hewlêrê. Ême derin mûla dişixulin. Îzin nedanê, niha kêm hene. Bes yanê dîsa jî em îşala bîsta derxin. Yani hene me anîne. Nuka mamosta Xelîl mesela kabrek de bijit sema li def min hindek hereke ne hindek livînin û tamam. Li defte sema çi ye? Na gime ew ê xwe na mesela na biro îşallah bi xêr wîne îvarî programê me bibînin yani. Wexta em dibên yani dewlemend em em xwe dinasin. Em xwe dinasin em çi ne yani. Û îşallah jî wîne wîne yani îvarî bibînin em em tiştina çê dikin û ortê dîlanê de ortê de reqsika me û dewlemend de vera dibîn çîftetilî. Navê? Çîftetilî. Yani çi? Çîfte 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 davînê bes têlî yani bi navê çîfte paşê Em sisê li ortê direqisin. Ez, hevalê min, hevalê min. Em hersê bi hev re deqe deqe nîvikê direqisin. Yanê temen, emir nebiya rêgir bû te tu semayê bikî, dîlanê bikî. Baş e. Elhamdulillah dîsa. Elhamdulillah. Paşê jî wexta ku me xelas kir, muzîk xelas, muzîka me xelas bû, Dîsa dest bi dîlanê dibê. Em di ortê de çêdikin. Tiştekî xweşik em çêdikin. Dîlana gel dengbêjiyê xweştir e bo te yan jî gel muzîkê an jî cudahiya wan a çi ye? Walla cudaya xwe ê pir ê pir dawil û zirne ye. Yani nena meselen folklorê me ê ê Efrînê û çayê Kurminç yani dawil zirne şûna xwe digirê. Niha meselen bi me re li vê derê hiro hiro yani çîçikê zêde ba 20 deqa bana me kanî tiştin di bikira bes kek Ehmed got Ehmed got Vêca gujgiyara dehe deqe ye. Mamosta Xelîl Efrîn û Rojava di nexweşiya de derbas bit. Hîndê bi dîlana xwe çi peyamekê bo cîhanê bişînin ku êdî Xwedê bikit ev nexweşiya derbas bin nemînin. Eve çend sal e te serdana Efrînê nekirî çiyayê Kurmê? Walla ji salê 2000 2000 24 sal. 24 sal. Ha. 24 sal me neke yani em teben em dîsa bi axa xwe ve girêdayî ne, bi folklorê xwe ve girêdane. Na hatina me vê sebebik sebebika gewre heye. Gewre em dixwazin em hîn hene Efrîn di halekî ne baş de ez zanê me hukm dikin ne baş e. Bes dîsa jî Em nêlin Efrîn vê xedan bimînê. Em cilê me, folklorê me, adet û teqelîtê me, em dêlin Efrîn tim hebê. Rastî balkêş bî her te destpêkê jî behs kir hindek tişta mirov vêrê dibîne mirov jî nizane ti reseniyata kurdî her ra te behsa vê cilê jî kir. Hindek tişt hatîne ji bîr kirin lê pêviyayekê em ê we bibînî ser stagê jî tiştekê can em ê bibînî ji we Îşallah kêfa we jî werê û em jî pir memnûn in. Dubare hîn xêr hatin bo Duhokê gelek spas bû. Kanala vî çarê re jî îşallah bi selametî bê. Îşallah sal bi sal em werin we bibînin. Her neqla te me mecbûr davul û zirne bînin. Ez wana nêm. Lê lê lena govendê me zengîn e. Bes daha deqa tike çi tê çi bike. Hêviya eke baştir be. Lê na ez ê na ez ê li te bînim me xelas kir. Tamam. Têsekê li Newrozê de me çi qedimandî. Li Almanya li Frankfurt. Wey her bijî. Ser serê min em jî pir memnûn in. Serperişterê grûpê Armanc Efrîn. Ser serê min. Ser serê min. Gelek gelek. Wala kêfa me jî ji Keyfa me gelek. Em tên welatê xwe em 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 pê nehesin wextê em tên Kurdistanê. Ne mala hemî ye. Em bi xerîbiyê nehesin. Na walla erê walla. Gelek spas. Sax be. Em li Efrînê jî ku Memnûnê we dikin. Em pir spas. Îman êdî vî awayî ye. Rengên cuda, cilûbergên kurdî yên resenên cuda hinek şon hatine ji bîr kirin ji rastî mirov dibîne. Vêca Eke min gotî li dest pê kir. Çavê wer ser Kurdistan 24 ê bi tu heta grûb grûb tên û em dîlanê can dibînî. Vegeran ji bo ye fermo.